بێگومان پرانیاوە دەزانن هێزن سووریا دموکراتیک bi çi erkî rabûye çi qas şer kiriye di berdêla tev navçew cîhanê de bi taybetî şerê Daişê erkê herî bi zehmet û qurs û giran li ser milê şervanên Kurd yên hêzên Sûriya Demokratîk bû. Hêzên Sûriya Demokratîk hevpeymaniyeke leşkeriya piralî bû ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryanî, Turkuman, Ermen, Çerkes û Çeçanan pêk dihat. Wate hemû pêkhate di nava vê hêzê de cihê xwe digirt ji bo parastina pêkhateya xwe û navçeya xwe. Hêza serekî û pêşeng di nava Hesedê de yekîneyên parastina gel YPG bû li gel YPJ yekîneyên parastina jinê. Pentagon di sala 2017 raporeke xwe de amêjeveyekê da bû ku ji sedî çilê hêza Hesedê ji Kurdan pêk tê, ji sedî şêst jî ji pêkhateya Ereb. Herçend hin çavkaniyên din rêjeya Ereban kêmtir jî dibînin lê ev raporeke Pentagon bû ya sala 2017. Piçekî paş devegerin em mala we bikişînin ser dîroka damezrandina evê hêzê Hesedê ji roja damezrandinê heta roja hilwişandinê bi çi erkî rabûye û çi şer kiriye. Di 11 cotmeha sala 2015 de li bajarê Hesekê bi fermî damezrandina Hesedê hate ragihandin. Mezlûm Ebdî weke fermandarê evê hêzê cih girt. Wê demê arman ji avakirina Hesedê ev bû, avakirina Sûriyayeke Demokratîk û nenavendî. Herwiha wekî hêzeke fermiya rêveberiya xwe ser. Dijberên evê hêzê kî bûn? Hesedê ji dema damezrandina xwe de di van 11 salên derbasbûyî de şerê Daişê kiriye. Şerê komên çekdariyên opozisyona Sûriyeyên ku Tirkiye piştgiriya wan dikir kiriye. Bi taybetî li Efrîn Serêkaniyê û Girê Spî. Herwiha şerê komên ser bi El-Qaîde jî kiriye. Hesedê di van 11 salan de gelek serkeftin tomar kirine. Ji wan jî Daeş, ji Holê, Şeddadê, Bendava Tişrîn, Minbic, Tabqa û paytexta evê xilafetê li Sûriye li Reqqayê derxist. Ev navçe hemû ji Daişê rizgar kir li gel Baxozê jî. Pêkhataya serekiya Hesedê YPG bû yekîneyên parastina gel li gel YPJ yekîneyên parastina jinê. Herwiha hêzên Senadîd jî ku yên Şemer bûn di nava evê hêzê de cih girtibûn li gel Meclisa Leşkeriya Suryanî û Lîwaya Suwar Reqqa û Hevpeymaniya Erebiya Sûrî. Ev şeş hêz bûn ku di nava hêzên Sûriya Demokratîk de cih girtin û yek girtin. Piştî rûxana rejîma Esed êdî pêvajoya yekbûnê dest pê kir ji ber ku şerع tekezî li ser wê yekê kir ku hemû hêz di bin banê Wezareta Bergiriya Sûriyê di bin navê artêşa niştîmaniya Sûriyê de cih bigirin. Êdî di dehê adara 2025 de Mezlûm Ebdî û serokê qûnaxa veguhêziya Sûriye Ehmed Şerع li ser rêkeftineke heyşt xalî li hev kirin û îmzekirin. Piştre di cotmeha 2025 de Şerع ragihand ku mafê Kurdan di destûrê de parastiye, di Sûriya nû de mersûmek jî ji bo vê yekê derxist her çi qasî koneb dilê Kurdan sedî sed. Ji ber ku ew daxwaza fermîkirina zimanê Kurdî dikin di destûra dahatiya Sûriyê de. Di 29 adara 2025 de rêveberiya xwe ser got ku ew biryarên hikûmetê qebûl nake. Di 20 tebaxa 2026 de Mezlûm Ebdî bi fermî tevlîbûna leşkerî û îdariya Hesedê di nava dewletê de ragihand. Şeva derbasbûyî 25 tebaxa 2026 Mezlûm Ebdî ji koşka serokkomariyê ji Şamê bi fermî bi dawî hatina erkê Hesedê ragihand.